Herin pêş, herin pêş, dewr û dem ya we ye. Bi van gotinan tîma Hîlal a Sporê hatin pêşwazîkirin. Mejwera ragihandibû ku tîma Hîlal piştî çar salan ji damezrandina xwe derbasî Superliga Sûriyê bû. Bi vê boneyê jî şahiyek li Parka Azadî hat lidarxistin. Li wir gelan bi coşeke mezin wan pêşwazî kir û kêfa xwe bi tîmê re anî ziman. Her wiha hêvî kirin ku ev tîm bibe tîma yekem di Sûriyê de. Rêva Abdurrahman ew şîn pîrozbayê li hemû cumhurê xwe dikin kadrê me fenî kadrê me îdarî hemû hemû labê me texsîr nekirin elhamdulillah em derket serkeftin ketin elhamdulillah em derket dewriya muhterfîna mumtaz Sûrî şuurekî gelkî gelkî xweş e ev kêfa hanê li çem me hêjayî dinyê giştikî înşallah berdewam be ev kêfa hanê ji hemû miletê Kurd re înşallah. Gelekî teebîn di germê de û sermê de û elhamdulillah yanî wek dibê em hemû destek bûn îdarê îdare û kadrê fenî û hemû laeb elhamdulillah em giştik destek bûn cumhurê me Kesî texsîr nekir elhemdulillah û wek dibê axir şîn û Xwedê Teala wek dibê muwaffiqand elhemdulillah em derketin dewriya muhterifîn. Wûcûda ev xelkê hatine pêşiya me gelkî kêfxweş bûne me ev cumhurê Hîlalê tî û ev û kêfa me gelkî pir bûyîn û me ev me kêfa vê xelkê anî. Û elhemdulillah Xwedê Teala te'ba me li erdê nexe şewla salîhe ya ana û înşallah bizna Xwedê Teala ino Hîlal sala bê ji wilo çêtir bijî bizna Xwedê Teala û em cumhurê Hîlal dibêjin înşallah min navê mentiqê bilêkin bizna Xwedê Teala.